Evîna te ji mir bû jan Kubar kubar can Çavreşa memik fincan Kubar kubar can Evîna te ji mir bû jan Kubar kubar can Çavreşa memik fincan Xeltev ji te hez dikin lê Gelkî bêtir ji wan Evîna te bû agirî lê Dil de tev bûye jan Xeltev ji te hez dikin lê Ez gelkî bêtir ji wan Evîna te bû agirî lê Dil de tev bûye jan Kubar kubar can. Bo te re nezim bi şev, ji te xelas nabim bi rev, ew çavê te û lêv û dev, ji serî firandin sewdan. Bo te re nezim bi şev, ji te xelas nabim bi rev, ew çavê te û lêv û dev, ji serî firandin sewdan. Xeltev ji te hez dikin lê ez gelkî bêtir ji wan, evîna te bû agirî lê dil de tev bûye jan. Xeltev ji te hez dikin lê ez gelkî bêtir ji wan, evîna te bû agirî lê dil de tev bûye jan. Kubar kubar can. Te dil birîndar kirî, çavê min dikin girî, ez tim heya cem derî, tu nabê kerem bikî mêvan. Te dil birîndar kirî, çavê min dikin girî, ez tim heya cem derî, tu nabê kerem bikî mêvan. Xeltev ji te hez dikin lê ji gelkî bêtir ji wan, evîna te bû agirî lê dil de tev bûye jan. Xeltev ji te hez dikin lê ji gelkî bêtir ji wan, evîna te bû agirî lê dil de tev bûye jan. Kubar kubar can. Ma tu ji Xweda natirsê, heye tu li min bipirsê. Gelek tu bibî poşman, ev salek di dosisê. Ma tu ji Xweda natirsê, heye tu li min bipirsê. Gelek tu bibî poşman, xelk tev ji te hez dikin lê ez gelkî bi Ez gelkî bêtir ji wan evîne te bû agirî lê dil de tev di dil de tev bûye jan xel tev ji te hez dikin lê ez gelkî bêtir ji wan evîne te bû agirî lê dil de tev bûye jan Kubar kubar can. Tu pir ciwan û rindî, tu wî rewşa vî gundî, ka roja ez vî zendî. Bikim belgiyê te rihan Tu pir ciwan û rindî Tu wî rewşa vî gundî Ka roja ez vî zendî Bikim belgiyê te rihan Gelek tev ji hez dikin lê Ez gelkî bêtir ji wan Evîna te bû agirî lê Dil de tev bûye jan Xel tev ji te hez dikin lê Ji gelkî bêtir ji wan Evîna te bû agirî lê Dil de tev bûye jan Kubar kubar jan. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev strana pîroz Kubar Can ser bîraniya rehmetî Seîd Yûsif. Bi rastî hêvîdar min dilê we be û kêmasiyê min jî efû kin biborin ji heyecanê jî belkî yanî xirbata dixistê dê. Himî kêfa min ji vê tê yanî wek dibêje ritma wî na awaz wê na di xwîna merov de yî. Wiha ez ser xwe dibêjim. Ji xwe jî ev ev jî mesela Seîd Yûsif got vêna dibêje ser 120 saetê dibêje yani wek dibêje ser otostradê yani sirata a tev pir bilind got mesmûh e yani. Ya wî çaxê bi rastî êra qisvanî jî yani di xwîna wî de yani rasta yani nikare wilo bisekine. Yani wilo xwe ser îqa'a wî na wilo ila wê hereketa bike yani. Bes wextê ku meriv tê ser lawîn layê Seîd Yûsif Ew hebkê ji wîna girantir dibêje. Û her du jî gelek xweş in ha. Bes yek di jî heye. Zaten min nizanîbû eslan a Seîd Yûsifî jî. Kasetkê min dîtibû Ronîcan distira. Ronîcan jî ewaya li gor ewê xwe digot. Yanî ew qulpan dibû marşê wê wile teqrîben giran kiribû giran kiribû ji bo şêxaniyê xwe. Wî jî rihê wê derdixist. Û hêvîdar in bi dilê we be û gelek spas ji pêş ve yanî. Ez îro çi karim bêjim? Manê em va guneha em bimihînin. Ji xwe hinek dibêjin tiştê musîqa va nav giş fucar û nizam çin qusurê ne ez bi reşê ketim û hesasiyên min re qusurê ne nare. Afwan, afwan, afwan. Pardon, pardon, pardon. Ez îro çi karim cor bêjim? Ez benî ava tişt ez bêjim hin dîrokî û hin olî jî. Yani dînî jî. Bes tiv jî giştî ser rewş û çanda Kurdistanê, Kurda û Kurdistanê ya. Ez çi karim bêjim? Li vê derê rehmetiyê Kamîran Elî Bedirxan, Mîr. Ew ji birê Celadet Bedirxan. Mîr Celadet Bedirxan. Ez ê mihawele bikim ji ber ku çîrok mero tê yanî bi rastî fire dibe yanî ku mero her tiştê ku mero dîtî û bêje. Ev gelek balkêş ez bêjim. Ev nizam ana ji ilham ji min hat. Mîr ez vir bûm ha 74 li vir bûm yanî min çû ew dî car û caran govan 77 78 awî wî ji zû wefat kir. Belkî di 75 76 de bû. Min bîst ku pîreka wî wefat kir. Pîreka wî jî emîra bû a ewê bi ha hatibû îtîraf pê kirin. Belkî Kendalnezan û xeyrî wî ji ser Kurd yek gotin yanî bi rastî ji Polonya bû. Ew jî ji malbatek a mîra bû yanî ew jî jinkê xatûn bû. Wefat kir û ma û mîr bi tenê bû yanî zarokê çê zarok jê re çê nedibûn. Ji war çê nebû. Em zarok ji war zarokê wa tune bû. Derkê hevala ji min got gola ev tiştan qewimî ye û xelkê herin yanî meziya wî na di kenîsakê de ye. Parîsa pêncayê. Parîs 20 taxê wî hene îca got a pênca de ye. A pênca bêtir tê naskirin ji a rewşenbîr a. Yani heçê tiştê çandî yani medresê tev bi nav û deng e. Ê thenawî ha. Lîsê jî dibêjin. Û ev ê dij yani zanîngeh jî li wan deran e. Wala ez jî çûm. Û em Kurd teqrîben du sefê ê dawî ji tawîlê kenîsê bengê wan a ê rûniştinê em ê herdê dayî teqrîben em Kurd wî hindik bû şaxî. Yanî bi ser Fransa gişî me bigeriya belkî sî heb me nedît. Kurdê Tirkî karker pir bin bes newêrî bi xwe eşkere bikin ji ber hikûmeta Tirko. Û casûsê wa mîtê wan li hemû derê hebû. Ê walla Mîr silav da hemû yanî wek bêjin kesaneyê ê bi nav û deng hatibûn ha yanî ji wezaretê vir duwê digiş hatibûn. Dagirtî bû yanî. Mîr destê xwe yek bi yek da wana û spasiya wan kir ji bo hatina wana ji bo Muezî. Ev mîrê min û te bes giya sefa dawî Kurd dîtin û dest pê kir girî giriyê wî na. Me li wir ber diket. Min e? Bê çawa ye yanî? Wextê mero ê xerîb mero nav wa de be hay mero ji mero bes go mero mervê xwe miletê xwe dît ê giriyê mero tê heyecan mero dikeve. Ê ya çi bêjim îca mesela ser cîrda kevin navê na hewar navê hewar bû li ew ê li Şamê dihat ew kirin dest pê kir û ev ya Celadet Bedirxan pê rabû ser zimanê Kurdî Mîr Celadet Bedirxan lê ew heta gumara ma heger bîra min xayintiyê mir neke gumana heta hejmara 37 ya 38 hebû û dûr ev hizb behs nizam ji ku hejmar hat û ereba herim lexo kirin gumana min çûn hebkî di berdewam kirin jî li li Beyrûdê Elmuhim min li vir sekinandin. Yanî ne pirsgirêkê ê ê aborî bûn ne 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 maddî bûn yani. Evana ê siyasî bûn û hikûmet bûn yani. Ê piştî wêna gumana min ez ez vê nizanim ez vêna muteekid im tiştê min got ha. Yanî heta 37 38 hejmar tê çikirin nizanim ne min ne meha nebû ne hersê meha nebû ez vê çi nizanim. Lê ji min bihîst inu di berdewam kirin îca bi çi rengî me îtîlaam ser wê natin neyadin. Min digot belkî di ronahî de di berdewam kirin. Hinek jî dibêje piştî wêna roja nû hebû. Yanî roja nû jî heye û ronahî jî heye. Her du nîsand. Babeta ku ez dixwazim bigihînim we vê peyamê çi ye? Inu min bi xwe ha, min bi xwe ser malpera a Mala Kurda li Parîsê ez çûm ser derkê min nerî têra xwe ew kiribû yanî Qur'ana pîroz tercemî wergerandibû ew ê wergerandibû zimanê Kurdî min li ser dît yanî ha min ser malperê dît û ez çûm ez çûm xurt yanî ka heta ku dire min dît suretin mezin wek dibêje ew ê al Beqer yanî a çêlekê û a al Imran yanî ehlê Imran belkî Maîde jî hebe yanî sifra Nizam belkî nîsa jî hebe pîrek elmuhim yanî sê çar pêncek ê suretê tev dirêj danîbû ser û dûro nema hebû. Bes di navê rewşenbîrê me û zanyanên olî û ê nas zimannas ê Kurda li bakurê Kurdistana Başûr Bakur Kurdistana Bakur Ê ev tiştine hay we jî hebû. Hûn ji a hewarê jî, hûn ji roja nû jî, hûn jî ji ronayî jî. Evaya got çê çêna divê em tiştî han tişkî pîroz em vêna hifz ihtifaz pê bikin yanî biparêzin. Em vî tiştî han biparêzin karekî pir pîroz e. Rabû ew gotin ji ewana gotî em bawer in. Em xweş bawer in û Kamîran Alî Bedirxan yanî kitêba pîroz gişî wergerandinî zimanê Kurdî. Çilo bawer in dibê ji ber ku cîkê me li cîna dîtiye bi destnivîsî wî daniye kerem ji Xwedayê Xwedayê gewre re va me qedand wergerandina kitêba pîroz bi zimanê Kurdî. Xelas evaya yanî giş evaya kafî mero zanibe û delîl yanî û çêkirî giş. Ban ayê kirin. Ban biraz yawî Sînem Xan. Kirin Sînem Xanê tiştê gulcem bû anîn giş anîn. Û bi Xwedê digotin yanî çawa dibêjin eno ev celsaka bû yanî wek dibêjin celsak mezin wek dibêjin û bêjin komîteyek çêkirin. Komîteyek çêkirin ji va zanyarên olî û zimannasî û gişta ser wan gotin jî gotin ku wellahî tiştin hebûn jî yanî bi zehmetî me ew kir yanî nedihat xwendin hingî kem bûbû. Rabû çawa kir got tiştê ku ji me hat me kir yanî giş giş temam tune ye yanî winda bûne. Winda bûne ê min digot rokê bêhna fire ez ê herim ser malperê ez ê gişî bixwînim rabû ev kitêb çêkiriye. Gumana min berêz berêz mero silav û rêz ji bo wî na spasiya wî bike. Berêz Keskîn jî li dû vî tiştî yanî ev belkî çapxana wî li kutubxana wî ev tiştê han tê weşandin. Ha ev a ku ev ev pirtûka hanê a ku yanî tiştê ku karin bidin ber hev bi ser hev û ew bikin yanî bicivînin. Û di vê pirtûkê çêkirine ev tiştê ku bi dest wa ketiye. Îcî ew çi dibêjin yanî ev ana dibêje Kamîran Elî Bedirxan û profesorê zimanê Kurdî bû li Cemia Sorbon ha. Bes wextê giştim wê de bikin belkî 10 salî wî çûbû teqaud ha. Ya di vê kitêbe han yanî celsê gotin çi ye çimkî evana yani wek alimên mezin in. Got îca qedê tiştek hebû û li gor me û em ne bitifiqin pê re me raya xwe dayê bes ew heq we tune tiştekî wî kiriyê xerab bikin ya dest bidinê. Îca çawa dibin dernaje bi stêrk nîşan yanî datînin ser cîna û dibin re wan stêrk nîşan yan datînin û dibêjin di raya me de û tercümayê gerek wilo bin mesela. Û ca wextê dê stêrk nîşan mesela got qatê stêrk nîşan de rûpelkî hebe û tiştek dijî hebe yanî ne li gor kîfayê bikin du stêrk nîşan. Û cîn dû bikin sê stêrk nîşan got rûpelkî tenê de ba. Û heta çara 50 caran û her wekî din ha. Îcar em îro çi dest pê bikin mirokara? Ez eva eva ez birçek berçavka danîm û gelek ca pê wext gelek nara. Mesela El Fatiha. Ez taban ez gişî nekirî serê xwe cor bêjim bes tiştên ku ê min balkêşin li cem hene ez karim ku ji wir derxim ez ê bêjim ji wir re va Kamîran Alî Bedirxan Mîr bi vî rengî terceme kiriye. Mesela haka awaya El Fatiha Meriv dibêje Bismillahirrahmanirrahim va li vir dayî bi navê Xwedayê Pakê Dilovan û Mihrivan. Dûr dibêje Elhamdulillahî Rabbil Alemin li vir dibêje pesin ji Xwedê re ye ji nav û kerema wî re ye yê ku Xwedanê erd û ezmana ye. Bes ya ê min ez bama min çû li ferhengê nerî fesin dibê erê ew ji meriv kare bêje û methê Xwedê bike. Ferhenga Kurdî ya. Milê nerî. Bes ez ba min danya pesin elhemd ne. Ê çi pê ve min gota hemd û şukr yanî û spas spas Kurdî ye. Ji Xwedê re ye. Ê min danî bes wana tu stêrk ma stêrk dananî ev reya min a helwesta min e. Errehman Errehîm. Nav han me got elhamdulillah rabbil alemin me got Errehman Errehîm Rehman e, dilovan e, Rehîm e, mihrîvan e. Rehman Rehîm Malikî yewmiddîn Xwediyê roja pişt dawiyê ye. Iyyake na'budu we iyyake nesta'in em îbata îbadeta te dikin û ji te hêvîdar in. Ihdina siratal mustaqim me bide ser riya rastiyê. Siratal lezîne en'amte aleyhim riya wan mirovên ku tu li wan hatiyî rehmê. Geyril mexdûbî aleyhim ne peyayên ku ketine ber xezeba te Weleddallîn û ne kesên ku dane ser riya şaş. Min ev weleddallîn vir dê de ez dibêjim, ez vir kirîm. Ma rojê bi pênc ferdil mêjê ez dikim wana ez dixwînim. Evaya na na ev bes terceme di vir de yanî yek bi yek serê xwe digot min ji wer bi kurdî terceme tercema ku bi kurdî danî min kir. Ez hêvîdar im ji min qebûl bikim. Û Xwedê me gişî heydeet bike dîsa û qusûra me efû bikin bibihêrin. Ser vê yekê ez we bi xêrê xweşiyê dihêrim. Emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.